برز بجدارên hêja xwişk û birayên delal endamên hevgirtina parêzerên Kurd. Vaxo Mezopotamyayê bi bûneya Kongreya Asayî ya Yekem ya hevgirtina parêzerên Kurd, silavên germ û pîrozbahiyên ji dil pêşkêşî we ezîzan dike. Di vê dema hestiyar da avakirina dezgeheke bi vî awayî ji bo hemû hiqûqnas û parêzerên Kurd cihê hêvî û şanaziyê ye. Em di vê baweriyê de ne ku damezrandina wê dezgehê gaveke girîng e ji bo yekkirina hewldanên hiqûqî yên Kurdan di warê parastin û pêşxistina maf û azadiyên wan yên bingehîn de. Em baş dizanin ku parêzerî tenê pîşeyek nîne. Parêzerî di heman demê de berpirsiyariyeke neteweyî ye jî. Parêzerî hêman yan jî amûrek e ji bo parastina rîmeta mirovî, bilindkirina asta dadmendiyê û xurtkirina binemaya serveriya qanûnê. Gelê ezîzan, di demekê de ku gelê Kurd li her çar aliyên Kurdistanê ji bo bi fermînasîna mafên xwe li ber xwe dide, avakirina hevgirtina parêzerên Kurd derbirê peyameke zelal e. Ew jî ew e ku dê dengê Kurdan di warê hiqûqê û mafparêziyê de jî ji berê xurttir û hevgirtîtir bibe. Ev destpêşxeriya parêzerên Kurd nîşaneya pêbendiya wan e bi binemayên dadmendiyê û nirxên gerdûnî yên mafên mirovan. Hevgirtina parêzerên Kurd tenê komeka pisporên hiqûqê nîne ku li dûra hev civiyabin. Ev hevgirtin rengvedana îradeya gelê Kurd e ji bo dabînkirina wekhevî û dadmendiyê. Ev hevgirtin di heman demê de berxwedana hiqûqî ya gelê me ye ji bo gihiştin bi maf û azadiyên xwe yên bingehîn. Bêguman serxwebûn, bêalîbûn, şeffafiyet, têkoşîna li hember bêdadiyê û binemayên din yên ku we dezgeha xwe li ser bingeha wan awa kiriye, stûnên sereke yên awahiya civakeke demokratîk in. Vaxfa Mezopotamyayê bi haydarbûn ji giringiya hebûna dezgeheke sivîl di warê parastina maf û azadiyên bingehîn de piştewaniya xwe ji bo hevgirtina parêzerên Kurd derdibire. Me erk û berbariya pêşxistin û perwerdeya bi zimanê Kurdî ya hemû warên zanistê û bi taybet beşa hiqûqê li xwe girtiye. Di vê çarçoveyê de jî pêdiviya hevgirtina parêzerên Kurd bi her awayê piştevaniya zanistî û zimanî hebe, em bi şanazî li kêlek wê ne. Em dubare ji bo li darxistina wê kongreyê pîrozbahiyên xwe yên germ pêşkêşî hevgirtina parêzerên Kurd dikin. Sabîr Ebdulahîzad, pisporê hiqûqê Vaxfa Mezopotamyayê.